ev avahiya li bajarê Kazanê li cîhanê yekane perestgehe ku hemû dînên cîhanê sembolîze dike. Dêra Ortodoksî, mizgefta misilmanan, sînagoga Cihûyan, pagodaya Buddîstan di nav hev de li tenişta hevin. Mehpareya misilmanan, xaça Mesîhiyan, stêrka Dawît ya Cihûyan, sembola masonan, xelekên li ser pagodaya Buddîstan û gelek sembol û hêmanên şaristanî û baweriyên wenda li ser serê gumbetên rengareng û cihêreng bilind dibin. Zengîlê kilîse, minareya mizgeftê, peykera Budda, piramîda pagodayê, tev di mekanekî de ne. Perestgehê cîhanê. Avakirina vê perestgehê mebes ne ev bû ku bawermendên hemû dînan li vê derê kom bibin û bi hev re îbadetê bikin. Mirovahî heşta negihîştiye wê astê. Ev avahî tenê sîmbolekî mîmarî ye ji bo dînên li tevahî cîhanê. Rêga vê tenê geştiyar serdana vê derê dike, lê kî dizane piştî demekî dibe ku ji bo îbadetê jî bên vê perestgehê. Li gorî projeya seretayî diviya bû perestgehekê ji 16 gumbetên dînên cihêreng bihata avakirin. Da ku hem îbadetxaneyên hevdem ên Ortodoksî, Katolîkî, Buddîzm, İslam, Cihûtî û hem jî yên wenda yên mîna baweriyên Misrî û Aryanî û Asûrî yên dêrîn bi hev re bin. Ez pir bêbawerim di demek bê ku cudahî di navbera gelên cîhanê de namîne û xweda ji bo hemûya bibe yek û dibe ku ev yek jî bibe sedem ku êdîna kokî, şer û pevçîn jî namînin. Ev pir girîng e. Ji derê hêzr û afrênariyê vê avahiyê awarte du birayên teterên mîmar û nîgarkêş, İldar û İlgiz Xanovin. Hîn di salên xwendekariyê de xewna her du bira avakirina xaniyek ji bo hemû dînan bûye ku bawermend bikaribin têda yekitiyekê giyanî hîs bikin. Temene İldar têrê nekir ji bo pêkanîna vê remana mezin. İlgiz jî şev û roj kar dike da ku hizr û xeyalên xwe û birayê xwe cîbicî bike. А у родителей была мечта построить мечеть. Xewn û xeyala dê û bavê me ew e ku mizgeftekê ava bikin. Lê ji ber ku li herêma me du kultur hakim in, hem Ortodoksî û hem jî İslam, me biryar da ku wan bikin yek. Dema me dest pê kir, êdî baweriyên din ên mîna Bahayî, Katolîkî û yên din jî tev lêbûn. Di encamê de hizreke me çêbû ku em perestgeha hemû dînên cîhanê ava bikin. Dîroka avakirina vê perestgehê sala 1994 dest pê kiriye. Rojek di dema medîtasyonê de pîrekê rûspî ji İldar re xuya dibe. Pîr jê re ferman dide û dibêje rahêje bêrê û bikole. Bêguman avakirina vê perestgehê qerase bêyî alîkariya kesên xêrxwaz ne gengaz bû. Lewre dewlet ti alîkariyekê maddî pê nade. Ez her sal serdana vê derê dikim. Ez li vir yekêtiya baweran bi dilê xwe ve dihesim. û dostaniya gelan li vê derê dibînim. Girîng nîne dostanî dibin banê dîn de be, an jî kultûr de be. Ya girîng ev e ku hemû bi hev re dostaniyê bikin. Îro perestgeha hemû dînan bala gelek geştyaran dikişîne ser xwe. Hem yên bawermend, hem jî yên nebawermend. Li her geştyarek ku serdana vê derê dike, li ber remana afrîneran û li ber dîmena giştiya perestgehê heyran dimîne. Ji bo min hemû şêwazên cîhanbînî, hemû dîn û bawerî balkêşin. Her tim dixwazim tiştekî nû bizanibim, hîn bibim. Herçend em peyrewên Mesîhîtiya Ortodoksî ne. Bi hebûna xwe ve ev avahî nîşan dide ku gengaziya yekkirina olên cihêreng herçend tenê di mîmariyê de be jî pêkan e. Cîrantiya sembolên hemû dînan di rûhê mirovan de hestên geş şiyar dike. Lewma jî hejmara ziyaretvanan perestgeha hemû dînan
هر کدیچه زیده تر دبه. کمی شدادی رو دا. کازان.